Behya Ebdulxaliq Mistefa kurê 13 salî li dar e. Birîna dayika Ebdulxaliq kûrtir bûye. Yek ji grûpa kurê wê revandibûn û kuştibûn, nas dike. Bi destê xwe çendîn cara xwarin dayê de. Û qazanê biraq bûy binêre û qazan biryanî binêr li eşkal û na kurim bide qisim hemî bes kem ha ca telal. Be xwedê min û kurim çî mane duhok hat mane û mandî. Kur min binî kîj xwî xwişk min kîj minî dana mal û çî mane be xwedê çî mane kem kopê we nebî kurim xestiya man ew man helgir lege xwe man bird mane taziyanê kopê. Ême ewa xalis û muxlis bîman legel yek ma ême tu zan ewîş ewa legel ême qelp e û ême çi dixwazîn. Wellahî eca ger hikûmet qebîlî kir ême jî qebîl dikir. Birayê Ebdulxaliq li gel kesê girtî hevaltiyeke dirêj derbas kiriye. Lê di encamê de hevalî wî yê nêzîk bi bihaneya ku Ebdulxaliq bigehîne dibistanê, bi hevrêzkarî gel pênc kesê din Ebdulxaliq direvînin û daxwaza 120 hezar dolar ji bavê Ebdulxaliq dikin. Qisim daxilî pêko bîn, xwarin û xeftin xir pêko bîman û çendî şorî dîn boy kirdî wek wek birayênî. Telebî lêm kir xerîte, xerîtem boy ça kirdiye, xerîtem boy da nake textît kirdiye. Kamil hemî bê miqabil. Çunke çî em birayê dêkîn. Yanî min ewa bû min boy şolim kirdiye. Çend mala dolemen çî gen sê mihawele diyan kirdî bi elsas mindal giçke bibin. Neyan tanî bibin, pişingê hatigin ew yan birdê. Ew jî mamostay birayê min bîke. Du sal mihazir dersî dageva. Ji hemû çînên nahiya Kelekçî beşdarî behiyê dibin. Li gor polîsê Duhokê ji Rûdawê re ragihandine, Ji bilî ew kesê girtî pênc kesê din reviyane Bexdayê. Însanêt îrhabî, însanêt mucrim, bişti her çi minteqeyekê wî dixwazît ew minteqeye têk det, rewşê wî minteqeye têk det. Eca em hêvîdarê li hikûmetê Iraqê jî miteawin bin gel hikûmetê Kurdistanê bo destgirîn destgirtinî û çi bêjî wan îrhabî ye çunku mesder tehdîd e bo emn û asayîşê her cîhetekî wan biçin ne bes hêt me. Ebdulxaliq Sisiyê vê mehê ji nêzîkî mala xwe li nahiya Kelekçê hatibû revandin. Heştê mehê termî wî li deverekê ser bi parêzgeha Hewlêrê ve tê dîtin û rex xwîşka xwe ya 18 salî hat veşartin. Hişta binemala Ebdulxaliq li ser ji destdana xwîşka wî Aîşeya 18 salî xemgîn bûn. Êşa Ebdulxaliq jî hat li ser zêde bû. Xwîşka wî na di egera nexweşiyekê de jiyana xwe ji dest da. Lê Ebdulxaliq ser destê grûpekê hat kuştin, hişta beşek ji wê grûpê jî nehatiye desteserkirin. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Nahiya Kelekçî.